Şeş meh li ser peymana 29 Çileyê a di navbera Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk de derbas dibe. Di nava van şeş meha de li Rojavayê Kurdistanê gelek xebatên entegrasyonê hatin kirin. Heta niha jî ev xebat berdewam in. Yek ji xebatên ku herî zêde di dawiyê de derket pêş jî ew jî tevlîbûna saziyên Rojavayê Kurdistanê di nava hikûmeta saziyên li Şamê de bû. Herî dawî ji parêzgerê Hesekê Nûrettîn parêzgerê Hesekê Nûrettîn Ehmed eşkere kir ku pêvajoya tevlîbûn û çalakkirina saziyên fermî yên li parêzgeha li parêzgehê giştiye qonaxeke bi pêşketî û 70% vê pêvajoyê bi dawî bûye. Her li Rojavayê Kurdistanê, rojeva sereke entegrasyona di navbera hikûmeta veguhêza Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Şeş meh li ser peymana 29 Çileyê re derbas dibe. Gelo heta niha xebatên vê entegrasyonê di kîjan astê de ne û di van şeş mehan de çi bûye? Gelek saziyên li Rojavayê Kurdistanê tevlî saziyên li Şamê bûn. Herî dawiyê jî parêzgarê Hesekê Nûriddîn Ehmed eşkere kir ku pêvajoya tevlîbûn û çalakkirina saziyên fermî yên li parêzgehê gihiştiye qonaxeke pêşketî û 70% vê pêvajoyê bi dawî bûye. Nûreddîn Ehmed diyar kir ku karên ji bo temamkirina beşên din berdewam dikin lê ji bo vê yekê demeke diyarkirî pêwîst e. Parêzgerê Hesekê da zanîn ku di çend saziyên sereke de pêvajoya tevlîbûna karmendan bi temamî bi dawî bûye û got, Di sektora perwerdeyê de nêzîkî 20,000 karmendan bi temamî tevlî Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyê bûne û ew meaşê xwe jî werdigirin. Di sektora tenduristiyê de nêzîkî 2000 karmend û birêveberiya elektrîkê de derdora 700 karmendan bi temamî hatine yekkirin û pêvajoya wan bi dawî bûye. Nûreddîn Ehmed destnîşan kir ku birêveberiya çandiyê û birêvebirina bazirganiya navxwe bi temamî hatiye yekkirin û çalakkirin. Her wiha birêvebiriyên çand, keştiyarî, şûnwar, beşa Banka Navendî ya Sûriye û birêveberiya posteyê hatiye çalakkirin û niha xizmetguzariyan pêşkêş dikin. Parêzgar diyar kir ku birêveberiya nifûsê jî hatiye çalakkirin lê pêvajoya yekkirina karmendên wê hîn temam nebûye. Heta niha jî xebat ji bo entegrasyonê didomin. Di çarçoveya domandina pêvajoya yekgirtina saziyên hikûmetê, parêzgarê Hesekê Nûreddîn Ehmed doh li avahiya parêzgehê pêşwaziya berpirsên rêveberiya veguhestinê kir. Di civînê de mekanîzmeya entegrasyonê, avahiya rêxistinî û îdariya rêveberiya veguhestinê hatin nîqaşkirin. Beşdaran li ser rêbazên pêşxistina performansa rêveberiyê, piştî temamkirina pêvajoya entegrasyonê, bilindkirina asta xizmetan û pêşxistina asta îdarî nîqaş kirin. Ji bilî tevlîbûna saziyan yek ji xalên sereke yên peymana 29 Çileyê vegera koçberan li ser mal û milkên wa bû. Di van şeş mehan de hemû koçberên Efrînê vegeriyan warên xwe. Her wiha çav li ser vegera koçberên Serêkaniyê ye jî lê heta niha xebatên paqijkirin û vegera rêyên sereke yên ku diçin bajarê Serêkaniyê didomin. Di heman demê de xebatên rakirina mayînan derbasî qonaxa xwe ya dawî bûye. Lê belê li milekî din jî di doza vegera koçberên Kurdên Girê Spî de tu gav li ser rûyê erdê xuya nake. Nêzîkî 3000 malbatên koçber hîna li benda vegerê ne. Ji bilî koçberan vegera dîlgirtiyan xwesteka sereke ya Hêzên Sûriya Demokratîk bû. Di navbera 6 heta 29 Çileya 2026an de komên ku ji aliyê Tirkiyê ve tên piştgirîkirin û hêzên hikûmeta veguhêziya Şamê êrîşên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê biryar dabû ku xwe ji Dêrhafirê vekişîne û li benda vekişandinê bû rastî êrîşan hatin. Di van êrîşan de bi sedan şervanên Qesedê, hêzên ewlekariya hundirîn û Yekîniya Parastina Jin YPJ'ê dîl hatin girtin. Di çarçoveya rêkeftina di navbera Qesedê û hikûmetê de gelek dîlgirtî hatin berdan. Lê belê bi sedan kes heta niha agahî ji wan nehatiye wergirtin. Herî dawiyê ajansa ANHA ku agahiyên xwe ji Komîteya Girtî û Windahiyan a li Rojavayê Kurdistanê wergirtiye, 628 kes winda ne. Ji vana 138 kes hatiye tesbîtkirin ku li girtîgehên Idlib, Reqa, Dêrizor, Heleb, Minbic û Humsê tên girtin.